Kalikî got li hevdû binerin bê kî wek kalikê xwe xweşik e, hela bê hûn li çawan çavê we wek ê kalikê. Min got erê erê min got na na. Xeyo tê xirada bidimê. Ne selimandin me û ne çi em hatin malê. Em hatin malê me dî di sê çar şurtê ê mexferê hatin. Yek jê te dî kurmanc bû li Dirbêsiyê. Wela ez rabûm pêşiya em guha bi nîdal ji bo Xwedê Wa ma tişê bûyî bûyî. Got yanî xalis got xalis. Qeyrê demê tabûtayê bi şaşî çûbû serê kaniyê. Îca ji wir vegerandinê anîn cem vê dera nav wan darana sekinandinê. Gotê me herin wet'ê malê bîne. Wexta giha dibin em ê bibin û li gor gotinayê piştî wê ji me re got ha. Got me gotê giha dibin em ê tabûtê bibin ji wan re vekin. Û gi neha dibin em nikarin. Emir mer tune ye. Ê hatin dî pîreka êrîşî wan kir û rabû. Derî derketin çûn. Çûn raştê ilmê min ketê hinek enza tu jî ji mir gotin got wela wa birin ubenaga veşart. Min deyne. Cayê car dilê xwe car çû ber hepsê. Dadê min got ca tu tu çi der tu wer layê te wa çû veşartin. Tu çi der tu ber meşkê tu der û kê got min got ez ter bên war ubenaga veşartin. Min merez dît û elhemdulillah min zarokên xwe xwedî kir. Xwedê bavê Dawid. Zarok mezin bûne. Ser mar ez hundir ez sûretê de ne ez hesim min û tê malê. Sûcê vê hikûmetê, ev hikûmet heta gihan vê astê yanî rast bikerî niha ez jî yek yek ji vî welatî ji vê vê merselê min niha gelek wek min vê merselê rabûne yanî niha di vê hepsê de ne tenê bavê min bû jî gelek bav jî hebûn. Gelek zarok hebûn belkî bi tenê wehîdê bavê xwe bûn jî yanî. Na mersele ev jî yanî yanî gelek insan pê êşiyan. Sebeba çi sebeba vê rejîmê yanî. Rastî jî yanî zilmek zilm e yanî. Yek ku ku sînema Amûdê jî eynî çêbû yanî. Ez naxwe zarokê min kêmî tişkî bî yanî. Ez ew êş yanî davê dilê me re yanî. Hise kêmî xelkê bin ya ji bê bav rabin ez ew êş heye erê.